Bismillahirrahmanirrahim. Avan kulîlk û nêrgiz û le'lê xweşik û spehî sinetên Allah Teala. Em ji Ewropa, ji Almanya rê dikin heta Xelîla. Ji Îbrahîm Xelîl, kurê Muhammed Seîd ê Beşîrê Henîfê bi munasebeta zewaca wî. Ewelen em dibê ser xêrê bê. Allah Teala bi xêr û xweşî bike înşallah. Ulfiyet û hecê kirinê têxê navbera wan de, navbera bûk û zavê. Her wekî ku ulfiyet û hecê kirin xistibû navbera bavê me Adem û diya me Hawa de. Allah Teala ulfiyet û hecê kirinê têxê navbera wan de her wekî ulfiyet û hecê kirin xistibû navbera Pêxember aleyhîssalatu wesselam û diya me Xetîce de. Û dîsa Allah Teala ulfiyet û hecê kirinê têxê navbera wan de her wekî ku ulfiyet û hecê kirin xistibû navbera Seyîdê me Elî û diya me Fatîmetû Zehra de. Allah Teala ewladina salih û rizqekî helal û teyîb û fereh bike nesîb ji wan re înşallah. Bi sebeb çi? Bi sebeb ku di daweta xwe de gelek urf û adetê xeyrî îslamî ê heram neyêxistine nav daweta xwe de, terk kirin. Em ji wan re em dibê ser xêrê bê û va kulîlkê ha va nêrgizê ha em ji wan re rê dikin. Di gel ku gelek melayê me yê Xelîla hevalê me wan nas dikin di daweta xwe de gelek tiştê xeyrî îslamî kirin. Bi pîreka xwe re çûne kuafêrê, çûne ba fotoğrafçî, roja hinê di nav koma pîreka de bûn. Ev ya wilo nekir. Pîrek bi tenê çûne mala bûkê hina xwe kirin. Zava li mala xwe di nav zilama de xizmet û îkrama xwe kir. Ba fotoğrafçî neçû. Pîreka xwe nebire ba fotoğrafçî. Bi pîrekê re neçû cem kuafêrê û li wa dira û fotoğrafê pîreka xwe navête ser WhatsAppê û vir û dera dinê. Û yek jê got urf û adeteke tersî îslamê nav millet de heye got bê çêla. Çêl. Sê roja piştî dawetê re got zava û bûk ji mal dernakevin. Ew jî adeteke xeyrî îslamî bû. Ew ya betal kir. Roja ewil ve ew adet xira kir û derket. Sê roja di malê de nehate hepiskirin. Bi munasebeta malbata wî û di serî de birayê wî Ebdulselam, Allah Teala xêra we tevde qebûl ke, ku wî jî di daweta xwe de ev urf û adetê cahiltî nekiribûn, digel waqa lewma jî hate fêhmê ku naxwe bê heramî jî dawet çêdibin, zewac çêdibê. Gelek melayê ku ez wan nas dikim, evan adetê ku cahil dikin wan jî di daweta xwe de, di nîşaniya xwe de, di zewaca xwe de kirin. Ku ev ya digel ku ne mela bû, ne xwendevan jî bû, ev ya edeb û terbiya wî misade nekir ku va tişta bike, em bê ser xêrê bê, pîroz bê.